Belê temaşevanên hêja herê derbarî dawîtirîn gefa Tirkiyê ku tê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihandibû ku ew ê di rojên bê de yan jî di demeke nêzîk de operasyoneke leşkerî li ser rojhilatê Çemê Feratê dest pê bikin û encam bidin. Ji bo guftûgoyeke bêhtir li ser vê babetê niha şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelo li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dem baş. Mamoste vê carê gefa Tirkiyê bi encamdana yan jî operasyoneke leşkerî li ser devera rojhilatê Çemê Feratê çawa tê xwendin û şirovekirin? Silav ji we re û ji mêvanê we re. Ser çavan. Ez dibêm projeya Tirkiyê yan gefên Tirkiyê tu carî Tirkiya nikarê yek gavê bavêjê li rojhelatê Feratê bêyî ku rohniya kesk ji Emerîka nestênê. Û Emerîka jî di bîr û baweriya min de Emerîka jî Tirkiya nake şirîkê xwe li rojhilata rojhilatî Firatê. Yanî bila em bizanin projeya Emerîkî gelekî gelekî ji Tirkiya jî meztir e. Belkî doh we bihîst we xwend kiyana Behra Sor hate ragihandin. Kiyana Behra Sor ew laşê cografî, siyasî ji aliyê Erebiya Siûdî ve hate ragihandin, ji Sûdanê û Cîbotî û Misir û di Siûdiyê re derdikeve heta digihê Urdunê û deşta deşta Erebê Sunne û Rojhilatî Feratî. Yanî ev kiyan, ev kiyana cografî ya nû Tê ragihandin ew kiyan Emerîkî ye. Divê em baş bizanin Seûdiye yan dewletên Kendavê ne xwedî proje ne, ewana alav û destekên projeya Emerîkî ne. Gelekî babet ji gefên Erdogan meztir e. Yanî ne Erdogan ne bi qasî vî meşrûeyê Emerîkî yê Rojhilata Navê ku berve perçekirinê diçê û berve tertîbê diçê li gorî ku jê re xetitandî eyn wilo di meşê tê bicîkirin. Belkî belkî Emerîka wê têgehiştinê bi Tirkiyê re bike. Berî niha jî me carna tikrar kiriye. Emerîka wê hinek têgehiştina li bakurê Sûriya bi Tirkiya re bike. Ji bo karê wê asan bê, rehet bê, bê mişkile bê, mesela Amerîka û Tirkiye mesela pkk ye. Baş e mamoste, yanî li gorî nerîna te wek ku min ji te fêm kir, bi tu awayekî Tirkiye nikar derbasî devera rojhelatê Çemê Feratê bibe. Tirkiye wê derbasî wê derbasî deverên Deverên ku em bêjin bêtir ereb wek wek Girê Spî wek Til Ebyadê. Belkî derbasa wê tengaviyê jî çêkê ji kewadirên pkk re. Yanî ev mesele ev mesele di hemû çawa tê xwendin, çawa tê naskirin du proje hene li Sûriye ne sê ne û ne çar in. Du proje, projeya Rûsî heye Sûriya dabeşkiriye navbera Rojavayê Ferat û Rojhilatê Ferat, navbera Rûsa û Amerîka de. Hema têgihiştin li bakurê Sûriya çêdibin li gel Erdogan yan li başûrê Sûriya çêdibin li gel Îsraîlê ewa sanewî ne. Yanî wek dibê tehsîl hasil in. Lê îtîfaqatên esasî di navbera Rûsa û Amerîka de ye, ne di Baş mamoste, yanî em dikarin bêjin Tirkiye xwe dibîne dorpêçkirî ye ji projeya Amerîkî li deverê? Yanî fişar li ser heye? Tirkiye dixwaze feydê bibîne ji dijatiya her du projeyên Amerîkî û Rûsî, dixwaze feydê ji her du projeya bibîne li Efrînê û li Rojhelatê Feratê. Yanî niha tişta ku li Efrînê divê, tişta ku îro li Efrînê divê ne çekdarên, ne ev fesailê museleh û çekdarên Tirkiya ye. Yanî dewleta Tirkiya ye vê siyasetê dike û dixwaze eynê wê siyasetê li Rojhelatê Feratê jî bike. Lê Amerîka wê destûrê nedê destê Tirkiya zêde dirêj bibe li Rojhelatê Feratê. Tenê belkî tengaviya çêkê û belkî derbasî hin deverê, hin devera, ne hemû deverê Til Ebyedê bibî. Lê wê Rojhelatê Feratê tu carî em ne di wê bawarê de me ku Amerîka wê wê destûra Tirkiye bidê. Baş yanî li gorî şiroveyên te eger Tirkiye derbas bibe tenê wê derbasî deverên ku bêhtiriya neşteciyên wê ereb in wê bibe. Her wiha sînaryoya Efrînê. Li devera rojhilatê Çemê Feratê dubare nabe li gorî narîna te. Baş eger em behsa helwêsta Pentagona Amerîka bikin li gorî narîna te helwêsta wê ta niha erînî ye yan jî nerînî ye û li gorî narîna te ta çi radeyekê Amerîka wê rêgirîkirinê li encamdana operasyona leşkerî li devera rojhilatê Çemê Feratê dike? Amerîka lêdwanên Amerîkî yê ku em dibihîzin yanî tên fêhmkirin ku têgihiştinek di nav wa û Tirkan de heye heta sînorekî ne bi het ne ew têgihiştina ku karibê Tirkiye derbas dibe weke weke ku gefan didê. Ez dixwazim bêjim ev projeya Amerîkî edewatên nû jê re dibin. Amerîka hatiye deverê di ev kiyana Behra Sor ya ku îro peyda kirî ku digihê ku digihê di rêya Urdunê re digihê Rojhelatê Feratê û digihê devera Erebê Sunne li Iraqê û digihê Kurdistanê ewana edewatên nû jêr dibin. Yanî bi qasî ku Fere dike Amerîka ew kiyana ku çêkirî wilo yanî dixwaze ez çi ji te re bêjim dixwaze cografiya siyasî nûjen bike yanî cografiyê siyasî nû peyda dike çê dike yanî meşrûê Amerîkî ne ew meşrûê ku dewletek wek Tirkiye an gefek Erdogan karê li hember bisekinê tu carî wê nikaribê li hember bisekinê lê Amerîka ji bo em bizanin Ji bo em wek divê zanibin tê têkilî çawa bi projeyê Emrîkî re bikin, divê em bi xurtî li hember projeyê Tirkî bisekinin. Yanî îro ji me tê xwestin li hember projeyên Tirkî tê xwestin. Ew daxwazên ku hinek biradera gotî em ji PYD'ê dixwazin û em ji PYD'ê dixwazin û em ji PYD'ê dixwazin ev ev pênc sal e her ji PYD'ê dixwaze. PYD yek perçeyek, cuz'ek ji muamera li ser miletê me û li ser cografiya siyasî ya Kurdistana Sûrî. PYD ne ne di cihê bergêriyê de ye. PYD dibêje min xendeq kolaba li Efrînê min Efrîn teslîm nedikir. Xort û keçên Efrînê li Dêrizorê û li deşta Hecînê û di dora Dêrizorê tên kuştin û Efrîn dagîr kiriye. Çîroka PYD'ê bira ji qamûsa xwe ladin bişetilênin. Baş e mamoste, sebaretî gefa Tirkiyê ji pêkanîna operasyonek leşkerî li ser devera rojhilatê Çemê Feratê û helwêsta Amerîkaya ku îro ragihandiye li gorî nerîna te yanî em dikarin texmîn bikin ku wê rûbirûbûnek leşkerî di navbera Amerîka û Tirkiyê de dirûst bibe yan jî wê her du alî xwe ji rûbirûbûna hev dûr bixin. Tu çawa dibînî vê yekê? Ti carî ez bawer nakim Tirkiye karibê rûbirûyî projeya Amerîkî bike wê nikarê li hember bisekinê û heta li ser li ser asta mesela kuştina Xaşiqcî Tirkiye nikarîbû tefasîla derxê. Wextê ku Amerîka got bes bes weke bi latînî dibê stop stop. Yanî Amerîka Tirkiye nikarê li hember Amerîka bisekinê lê dixwaze feydê ji xîlafa wan û Rûsa bike. Meşrûê Rûsî dibêje yek parçeya yek parçeya axa Sûriye Tirk Amerîka jî di ragihandinê de dibêje yek parçe lê Amerîka û Rûsya Sûriye parçe kiriye û dever parçe kiriye. Ji bo em bizanin Erebên Erebên başûrê Tirkiye em bêjin an bakurê Sûriye meyldarê meyldarê dewleta Tirkî ne rast e. Ne wek dibê bi sebeba şerê û bi sedhezarê hatîn kuştin îro Tirkiye dixwaze feydê jê bike wek dibê destê xwe dirêj bike sînorê xwe fire bike wek dibê bi rengê Osmaniya modern Osmaniya nû Siyaseta xwe baş wê di bakurê Sûriya de lê wê ne destûrdayî bê werê deverê kurdî wekû sînoriya sînaryoha Efrînê dubare bikî. Ez Baş mamoste, me behsa helwêsta Amerîka derbarî gefa Tirkiyê me kir. Niha ez ê behsa helwêsta Rûsyê. Vê carê tu guhertin di helwêsta Rûsyê de çênebû. Rûsyê got ku em bi Tirkiyê re ne li ser hêlê ne pê re û Rûsya agadarî operasyonê ye. Li gorî nerîna te ev helwêst çawa tê şirovekirin? Tu çawa li helwêsta Rûsyê dinarî? Bi wek dibê bi esas bi xwe proje Rûsî ye. Yanî Rûsya proja Rûsî li ser çi ava ye? Li ser bingeha yekperçebûna axa Sûriye û li ser li ser vegerandina rejîma Sûrî li ser hemû xaka Sûrî. Ev e projeya Rûsî ye. Ev di vê projeyê de Rûs û Tirk û rejîm û Îran bi hev re muttefiq in. Yanî me projeya Rûsî, projeya Rûsî û ya Îranî û ya rejîmê hemû bi hev re muttefiq in ku rejîm vegerê hemî xaka Sûriya ji Endî were heta bi Efrînê. Û li Tirkiye şirîkê vê şirîkê vê vê projeyê ye bi îmtiyazat yanî bi nuqat muraqebe bi tedexul yanî şirîkê hev in. Ji bo wilo Rûsya çi çi edat hebê çi edat hebê çi eger hebê ku li dijî projeya Emerîkî bisekinê Rûsya wê li gel wê projeyê bê wê li gel wê gavê bê ku ew gava ku li dijî projeya Emerîkî bê yan jî Projeyê Emerîkî têk bişkênê. Baş mamoste, eger em behsa aliyên kurdî bikin, di vê demê de çi ji aliyên kurdî tê xwestin ta ku çareseriyek siyasî li rêgirîkirinê li êrîşa Tirkiyê were kirin bikin? Em karin bêjin wekî erk. Wekî erk divê tevgera siyasî kurdî li hember projeya Tirkiyê rawestê bi dijwarî û heta îro jî me me di rûpelê xwe de nivîsî min got lazim ofîsên xwe yê Stenbolê neqlî Hewlêrê bikin ji bo helwist zelaltir bibe li beramber doza gelê Kurd. Îro Tirkiye eşkere şerê Qediya Kurdî û hebûna netewî Kurdî dike. Em jî em jî istismar kin têkiliya xwe, peywendiyê xwe bi Emerîka re, em jî istismar kin bi bi dijwarî li hember vî projeyî bisekinin. Ne bi delaleta mana çîroka pkk û menzûma pkk yan PYD. Na, Tirkiye Tirkiye eşkere û bi zelalî şerê me dike û guhertinên demografî li deverên kurdî dike, dixwaze cografya siyasî li Kurdistana Sûriyê perçe bike, ji hev par bike û ji bo tu carî wek dibê projeyê me neçi serî. Belê, gelekî spas ji bo şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelo û awayekî zindî tu li gel me bû, zor spas ji bo axaftin û şiroveyên te.